Di xelekeyên derbasbûyî de behs kir ku PKK dîplomasiya Qesedê, Hesedê felç kir li vir li welatên Rojava li welatên Ewropa. Berpirsên PKK jê Ilham Ehmed û Mazlûm Ebdî re çi digotin? Dîplomasiya we li vir li Ewropa kontaktê we bi dewletên wekî Almanya, Fransa, Brîtanya, Belçîqa dibe li dijî sûrecê Tirk aciz dibin, dewleta Tirk aciz dibin, serokatî aciz dibe bisekinînin û sekinandin. Niha Ilham Ehmed vegeriyayê wekî berê qadroya PQQ diçi civînê apoçiya li vê derê her du hatû vê derê ji ew civîna Mûnixê a ewlekariyê tevlî qencî û piştgiriya Kurdistana Iraqê bi xêra wan bi xêra Kak Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistana Iraqê hatin civîna Mûnixê hazir bûn di nava dinyayê de piçek bû firset ku nefes bistînin xelk kontaktê bi wan re bike ser asta herî bilind. Xelk danûstandinê bi Mazlûm Ebdî re bi Ilham Ehmed re bike. Ev firset û derfeta hanê kî ji wan re peyda kir? PQQ peyda kir. Heval Mazlûm, heval Medenî Ferhû, heval Qaqşar Oramar ji wan re ev derfet peyda kir na. Kurdistana Federe ji wan re ev derfet peyda kir ku xelkê nas bikin biçekî dîplomasiya Kurda geş bibe, dîplomasiya Rojava geş bibe. PKK rabû çi kir? Ger û liv û plan û programê Mazlûm Ebdî û Ilham Ehmed hemû dibin kontrola PKK de. Hemû kontrola rêxistina PKK li vir li Ewropa. Çend civînên gel hazir kirin li Almanya sekinandin bi telîfona Sebrî Okme de şifre kir. Me behsa wê kir û eşkere bû mecbûrman dîsa civînekî din ja li kur li parlamentoya Ewropa. Ji xwe re li foto binerin ez ê niha vegerim ji wir behsa vê mesela hanê bikim. Li salonekî normal, biçûk ku yanî salona civîna ye, salonên wilo di avahiya parlamentoya Ewropa de bi kirê didin. Bi kirê didin ne ku parlamentoya Ewropayî avahiya bînaya wê salonekî civateyî civîna ye çend parlamentêr hatibûn li guhdar bikin kala vana çi dibêjin û parlamentêrên ne çepgir û kesk yanî ê sosyalîst û kesk çend kes hatibûn guhdar bikin. Ew xanima hanê ava ji Efrînê her du ji Efrînê ne. Ilham Ehmed jî ji Efrînê ye, hevala Ronahî dîsa ji mir vegeriyayê hevala Ronahî û eva din nizanim çi Efrîn ez çima navê ji bîr dikim me nizanim çima navê tiştek Efrînî ye kadra PKK ye û bi cilê xwe yê eskerî hatî. Bi wî cilê ku li wan bûn û dêra zorê û Reqeyê dan rejîma Colanî teslîmî rejîma Colanî bi wilo qaş û yanî tiştek serkeftinekî kirî bi cilê eskerî tê. Mazlûm Ebdî cilê eskerî li xwe nekir, ew cilê eskerî li xwe kirbû. Wilo reklam û propaganda yanî. Ev çîrokê apoçiya nizanim Nisrîn Ebdela were, Asiya Ebdela were ew cilê eskerî li xwe kin û jinê Kurda û cilê eskerî û gu ji bo reklam û propagandayê ne zêde yanî. Hatin di vê civîna hanê de axivîn ê ku di civînê de ji mir gotin yanî û me vîdeo jî dîtin hinek vîdeo jî me dîtin perçeyên vîdeoa hatin belavkirin yanî sê çar kanalên PKK li vir hene Stêrk TV û Ronahî TV û Çira TV her kanalekî pênc şeş rojnamevan birin salonê dîje kirin qaş û medya Ewropî tin niha
مديا أوروبي بناو دنگ هي يعني كو جوینێکی گرنگ وانە گەرەک نەها مەدیا ئۆروپی و بروکسل ینی ناوەندە یەکێتیە ئەوروپایی پایتەختە یەکێتیە ئەوروپایی چ نەبوون ینی ئەو ڕۆژنامەوانێن بناو و دەنگ کەناڵێن تیڤە بناو و دەنگ حتا ئێ بەلجیکە نەهاتوون حەزر نەبوون جیڤینەکە هاتونش خۆڕێ باخەبن و دمەدیا پەکێکێدە و ئامەد دژلەوێ دەرکە بێژە Avrupa Parlamentosu bir çok büyük toplantı var. Avaya parlamentoya Avrupa'da civineki geleki mezin heye. Uca vırru çırru derev. Şkivlotunne. Yani mesela apışid ve mesela hanede dedi parlamentoya Avrupa dünyaya karar kırın. Kiriya wê dane, perê wê dane, her kes dikare ew bike. Ez dikarim herim civînek ez kiriya wê bidim bi navê saziyekî, ban çend parlamentera bikim û ji xwe rûnên û biaxivin û çend fotoya bigirim û bêjim wala me civînek lê derxist. Baş xem nake, bere ev jî hebe. Te civîn lê derxist. Xanima hêja, xwişka hêja, xwişka delal. Mijara te mafê gelê Kurdin ne mafê jineyî. Te hatî vê derê wek nûnerê gelê Kurd, wek nûnerê saziyekî siyasî di nav de jinê Kurd. Di nav vê nûnertiya giştî de jinê Kurd jî hene, mêrê Kurd jî tu nehatî tu ne tenê nûnera jinayî, tu nûnera mêrayî jî. Hatî ji mir diaxive mafê jinê û nizanim çi û lê yadê til Kurd yanî ev kî dixsîvî halê hanê her ji xwe nav civat mivatê peqeqe meqeqe ji xwe van behsa meselê hanê bike mafê jinê û nizanim çi. Li Sûrî pirsa Kurdan ne pirsa jinê tenê ye, pirsa netewî ye, mafê netewî ye, doza netewî ye, ne mafê jinê û nizanim çi û tund û tijiya li ser jinê. Hatin bi vî rengî axivîn. Tiştekî wilo kenê meropê tê. Ê ku hazir bûn gotin. Yani çi rebenin çi û dibin kontrolê de ha. Dibin kontrolê û tirs yani ji xwe li İlham Ahmed binerin tu dibê qey hemû çav li ser wê ne. Adin jî wekî robota. Navê wê çi Efrîn, nizanim çi Efrîn, tiştek Efrîn. Wekî robota wilo seknandiye û wekî robota daxil. Peqeqeleşme li cem wê gelekî bilind e. Piştî çi çêbû? Ev bû. Em wed geleka xwe dibînin, bawer dikim pêşerûjê jî pêwîstî bi vîya heye, daha xurtir, daha bihêztir ku em rastî karibin vîya garantî bikin bi destûreke Sûrî yan nû nasnama Kurd, hebûna Kurd dê de parastî bê, li ser vê esasî em dibêjin li her derê dibe ku vê tekuşîna me hîn bilindtir bibe, hîn jî eniya xwe em xurtir bikin, yekîtiya xwe em xurtir bikin ji ber ku Kurd ne tenê li Rojava ne, îro li Rojhilatê Kurdistanê tekuşîneke nû dest pê kiriye, merheleke nû dest pê kiriye, li wir jî pêşerûja Kurda garantî bibe, li Bakurê Kurdistanê wiha PKK civînekî civînê gel civînên rêxistinî ji bo İlham Ahmed were biaxive û behsa meselê bike û İlham Ahmed di civînê xîtabê gel bike bêje em bi we xurtin û daha xurtir û daha çêtir û daha xapoşîtir û daha. Îsa vegeriya hevala İlham Ahmed keçê yani ez çi bêjim? Ez çi bêjim yanî min berê jî rex nekiriye, ez niha jî rex nedikim, tu jî û Şahîn jî. Piçekî wilo çekî fedî gerek mabe yani damarê fediyê mabe. Hûn PKK jî naz dikin. Heta kengî hûn ê koleyê vê rêxistina hanê bin. Ku ev rêxistina hanê koletî ji dewleta Tirk dik. Piçekî şerm. Piçekî li xwe vegerin, xwe rex nebikin. Yani wê çi bê serê we? Hûn ê
devê we xwar bibe, wê distê we xwar bibe, hûn ê felc bibin, hûn ê kor bibine. Çi bê serê we yani? PKK we bikuş û PKK nema kar we bikuş. Hûn li çiya man dijî û mazlûm jî yani. Hûn li çiya man, we nava şera dima, hûn neditirsiyan ji birînê ev çima hûn heta niha hûn heqwa Sewlo ji PKK ditirsin. Ev sawa ku PKK berdayî dilê we, berdayî mejiyê we, rihê we ziha kirî ziha. Temaşevanê hêja bi rastî tu li jinê di nava rêxistinê bi nerengî dijwarî dîtine. Ez tê digêjim vêberê jî nivisandiye. Yani Kurdê herî êş û zerer û ziyan di nava vê rêxistina hanê de dîtî jina Kurd e. Kesên wekî Ronahî, kesên wekî İlham Ehmed. Lê kesên ku pir wilo koletiyê ji vê rêxistina hanê jîr dikir dîsa ev jin in yani. Pir zilmê dîtine, ji destê xapo dîtine. Ev İlham nas dike, a din jî al kêleka wê ew navê wê çi Efrîn, ew jî nas dike bê xapo dest avêtî çiqoysa keçê Kurda û ji nav wan keçên Eşi Efrînê. Dizanin vê mesela hanê baş dizanin. Dizanin Cemîl Bayek çi kiriye, Duran Kalkan çi kiriye, Qaraso kesekî ji serkirdeya PKK bê têkiliyên cinsî bê dest avêtina namûsa keçê Kurda tune û tevlî wilo jî daha xurttir, daha baştir û daha xapantir û yani koletir. Tevgera Koleyên Kurdistanê. Partiya Koleyên Kurdistanê. PKK. Ka yani bi vê kesayetiya hanê bi îradekî ku felc bûye, mejiyekî ku hatiye dagirkirin ji aliyê xapo. Hûn ê çi mafê jinê biparêzin, hûn ê çi mafê Kurda biparêzin, hûn ê çi mafê gela biparêzin. Hûn heta nekarin bibin kesên bi rastî demokratîk. Demokratîk bûyîn jî bi we nakeve hûn nikarin bibin demokratîk.